Ji Tirbespiyê Ebdulrehîm Mehmûd çalakvan li gel min e. Dem baş kak Ebdulrehîm. Dem baş xwişka Delal. Kak Ebdulrehîm ji Tirbespiyê zarokek temen 14 salî li gel birayî wî hatiye revandin bo leşkeriyane çar û zarokeke dî jî li aliyê Dêrikê 15 salî hatiye girtin. Yani ev girtin çawa dibin? Belê xwişka Delal, bi taybet ez dixwazim wek agahiyekê ji we re ez çareser bikim, ev nakê ne du hatine girtin, bi taybet di roja înê sisihê heyva yekê ev her du xortê nakê li Tirka li bajarê Tirka ji xwe re dişixulîn di nav xizanê xwe de li wê derê. Ewa nakê ji ev şeş heft heyve li wa dabûn dixwestin ku werin serekê werina welêt bîra welêt kiribûn. Wexta ku li têlê dixin bi qaçaxî tên û têla hidûd de ya sînor de jî gelek binîdar bûbûn. Hatin kare bide bes mixabin asayîşê ewnakê girtin û ewnakê birda bi leşkere neçarî. Temenê wa çend bû? Xwişkana ê hatine girtin Azad Guhderz Omer navê wî nakê temenê wî nakê 14 sal e û hevalê wî nakê Ezedîn Taha temenê wî nakê 16 sal e. Ev her du ji bajarê Terbespiyê bûn weke agahiyê cem min ser vanakê weke ez bajarê me de ne ez ser vanakê bi taybet dizanim. Tiştê ku cihê dilxirabî û dilgiraniyê li cem me yanî ev xort Azad ew nakê we gotî li li serxetê dişixulî ciya wî xwişkê wî zarokeke te li wê bûn ew bergirê wê malê bû ke ê ku kar dikir û ew nakê jiyan dikir li ew bûn. Niha mixabin yanî heta ev xizanê wan e ke ji bajarê Serxetê û rewşa wan jî gelek xirab bû. Ji ber ku ev û ê û îro alîkarî bi wan re dikir û ji wan re kar dikir û dişixulî alîkar bi malbata xwe re bû, ew ne ke jî rewşa wan e gelekî xirab bûye. Belê. Tiştê dîtir ke ê ku me dihate domkirin heta ku noka îro agahî gihane cem we jî, Malbata wan e ke nedixwest ku ev şinekê were xuyakirin û bine ragihandinê, wan jî hewla xwe da ku karîbû zarokê xwe berde şiwanekê. Lê mixabin ew hewlê ku dikirin hemî ji we gotî vala çûn, nûkaneke wan e ke xwest ku ev tiştinekê bidine ragihandinê û bine xuyakirin û zarokê wan e ke hatine girtin. Gelek hewlê xwe kirin lê bes mixabin ew hewla wan e ke jî hemû vala çûn. Tiştê ku cihê dilgiraniyê bû bi rastî jî ev xortê ha ev siyaseta ha gotê kirin îro ev xortê nekirtin jî, Ev rewşa gelek xirab e ya herî dî Tirkiyê wexta ku ehlê wan e ki diçin dixwazin bes rewşa zarokê xwe zanibin ji wan re nabêjin dibê zarokê wan ne cem me ne wê bidine veşartin heta ew nekê peywendiyê xwe yê teybetî ku karibin zanibin cihê zarokê wan e ki ku de zarokê ne ki rewşa wan e ki çi rengî ye jî. Kak Ebdulrehîm, belê yanî li gor ku te gotî ji sê heyvayekê de hatine revandin. Wa birine ku derê, cihê wa li ku derê ye? Yanî malbata wa nas dike bê li ku derê ne? Malbata wan e ki tiştê gotiban weke em dîsa dijin ker hemû tiştan bêjin tiştê bi peywendiyê xwe yê taybetî re bi kes bi asayîşê re bi heval li hogir re wan e ki dikin karîbû zarok û zarokê wan e ki li cem wan e kêne û di akademiyê wan e ki denha perwerde dibin. Lê heta çi wedî wê perwerde bi wê kin ki wan e ki berde wê çi karî wan e ki bikin tiştkî ser wan e ki nizanin û tiştkî ji wan re nabêjin jiyan Belê, nekê. belê. Tu aliyek siyasî, sivîl yanî Rihspiyên mentiqê nikarîbûn guftugo li gel PYD'ê bikin wa berdin wan zarokan. Xweşker bi rastî siyaseta ku niha tê kirin û rewşa Tirbespiyê ji belkî hûn tevde dizanin rewşa ewlehî bi rastî Tirbespiyê de gelek giran e. Hûn dizanin di wê berê niha jî yanî teqîne di bajarê Tirbespiyê tenê de çêbûne. Îro bi rastî eva camê rêvberî girtiye li ber hemî saziya û bi hemî rihspiya jî û bi hemû çalaka tê ku bikaribe barakê bind û bistênin Û tiştê ku şiwar dibêjin jî ev bide deriyê xwe navekin ku tê kift û gotin ji bare çê bibe. Bi rastî em niha li vê di cem weke em rewşa Tirbespiyê em wa welatê xwe dibînin yanî du karê gelek xirab di me di warê me de dibin. Karekî dî ê leşkerî ê ku îro êrîşa DAIŞ li cem mentiqa me ez bi rastî ti cida bû li di nav vê bera vê de nabînim û ya dî tirkê karê siyasî ev leşker neçarî ku dibe ku welatê me velekin hemû ji xortê me ji kesê me Ku îro bajarê me tevle vale bûye. Bi rastî ez dînim ku ev karê hinakê dikeve xizmeta stratejiyekê weke Beşar Esed wexta ku tê ragihandin dibê hejmara Kurdan îro di welatê wan de bûye 3600. Kak Ebdulrehîm, tu ji me re behsa rewşa bajêr jî bike. Te te amaje pê kir rewşa ewlehî. Kî niha li bajêr heye? PYD li gel kî bajêr birêve dibin? Ewlehiya mentiqê xelkê Kurd di bajêr de çend mane? Çend Ereb ger hatibin çiqas in? Bajarê Tirbespiyê ew bajarekî bi rastî û gotî gelek tê de hene ji Kurda û ji Xirîstiyan û ji Ereba. Ez karim bêjime te got nîvê wanekê beriya şoreşê beriya vê bûyera Sûrî zêdeyê nîvê wanekê Kurd bûn nîvê dî Tirkê ji Ereb û Xirîstiyana bûn. Mixabin îro weke dî sereke ez dubare dikim tişt karê hatî kirin û siyaseta got heqê herêmê Kurda di bajarê we de hate kirin niha vala bûye. Û me wek em me kar dikir berê ha koka hejmarekê me çêkiribû jî hejmara Kurda Tirbespiyê de di gumanê de zêdeyê 15,000 Kurd di bajarê Tirbespiyê bi tenê de bûn. Lê ji wan 15,000 Kurdeke ez bawerîm ku îro 2000 3000 ji belkî nemane. Tiştê me hê jî hemû xitiyar in û bav û kal in. Xort îro rewşa xorta çi rengê xwişka de ne. Xort ya ema bazdayîne ji welatê xwe ne di welat de ne û yê di hundirê welat de jî mixabin îro xanî wanekê bûne zindan ji wanekê re nikare derkeve devê deriyê xwe nizane çi ke kêlîkê wê wanekê bikirin wan jî bikişêne leşker neçarî. Belê belê kak Ebdulrehîm Mehmûd Çalakvan ji Tirbespiyê li gel me bûyî gelek spas.